Xortên Kurdan xwe bidin hev û her roj hevdu bişidînin de ku dilî tu kesî ji we newestê û sij jî nebe. Ji ber ku em di nav şerekî berdewamî de ne û keçên Kurdan dest bidin hev û xebat bikin roj û şev. Ji me tê xwestin em her dem ji her tiştî re amade bin. Her dem ji her tiştî re amade bin. Ji ber ku şer li ser rûyê va erdê ti caran nasekine. Şer li ser rûyê va erdê ti caran nasekine. Yanê em di nav şerekî berdewamî de ne. Belkî demekê tu bibînî ku jiyan aram bûye û her tişt li ser hev e û ji te ye ku jiyan wê her tim bi aramî berdewam bike. Na. Lê ji bîr neke, navî xwe demek e, ne her tim e. Eger tu wisa difikirî qusûrê semeke zanîna te bi halî dinê ve kêm e. Ji ber ku halî dinê tim aram namîne, ge şer e, ge aram e. Yanê ji demekê ta demekê ji nişka ve şer derdikeve meydanê. Ji demekê ta demekê nişka ve şer derdikeve meydanê. Nişka ve şer derdikeve meydanê. Û ev yek li dinyayê bi tevayî wisa ye, ne tenê di nav me Kurdan de. Îcar ji dozê xwe newestin û sist jî nebin. Ji ber ku em di nav şerekî berdewamî de ne. Ji ber vê yekê divê ku em wek leşkerekî bin ku her tim amade bin û li hember şer bisekinin û ber xwe bidin. Ji ber ku dijmin te bi halî xwe nehêle. Dijmin te bi halî xwe nehêle. Ji demekê ta demekê wê şerî te bike. Ji demekê ta demekê wê şerî te bike. Îcar 24 demijmêr hişyar bin. 24 demijmêr hişyar bin. 24 saeta hişyar bin. Ji ber ku tu nizanî kengî firtene rabê. Bila pênûsên we, dengên we, stranên we, duayên we û canûfedayî her tim amade bin. Yanê ji me tê xwestin ku em her dem ji her tiştî re amade bin. Ji ber ku şer li ser rûyê va erdê ti caran nasekine. Şer li ser rûyê va erdê ti caran nasekine. Yanê em di nav şerekî berdewamî de ne. Amade bin, hişyar bin. Hazir bin û sahî bin. Mesele ne rojek e û xelas bî. Mesele heta heta ye. Ji ber vê yekê her roj hevdu bişidînin de ku dilî tu kesî ji we newestê û sij jî nebe. Îcar rabin xwe bidin hev, dest bidin hev, xebat bikin roj û şev. Û ji dozê xwe newestin û sij jî nebin. Ji ber ku em di nav şerekî berdewamî de ne. Îcar xebat bikin roj û şev û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.